Hûn dizanin heta niha li gorî derencamên berayî pênc kandîdên Kurd li ser partiyên cuda yên Swêdê serkeftine ji bo parlemanê wî welatî rastraw jî bûne pêşeng sê kursiyan pêşî çevgirên wî welatî hatine pêş. Bizanim derencam heta dawiyê dê wiha bimînin yan jî ev 6% ya mayî dê guhertinekê çawa çêbike. Erê hikûmeta dahatî ya Swêdê dê hikûmeteke çawa be ji bo revenda Kurdî bi taybetî dê bi çi awa bîtin? Peywendiyên hikûmeta Swêdê ya dahatî digel Kurdan li her çar parçeyên Kurdistanê dê bi çi rengî bin? Rol û bandora kandîdên serkeftiyên Kurd li wî welatî li ser xurtkirina peywendiyan bi taybetî ji bo revenda Kurd li wî welatî dê bi çi awa bîtin? Ji hêjayê Serkan Kose kandîdê Kurd yê serkeftî bo Parlemanê Swêdê li ser lîsta Sosyal Demokrat dipirsim. Hêjayê Serkan, gelek bi xêr hatiye Kurdistan 24 û serkeftina hewa jî pîroz be. Bizanim serkeftina hewa pênc kandîdên Kurd li ser partiyên cuda ji bo Parlemanê Swêdê dê çi biguhere? Berê her tiştî dem baş ji we re û silav û hurmet ji we û ji hemû temaşevanê qenala we Kurdistan û 24. Wek we ji behs kir hilbijartin ên xelas nebûye yanî ji ber ku ew hilbijartina dengan hilbijartina dengan we berdewam dike û teqrîben wek we ji behs kir heya roja çarşemê ya ji pêrşemê wê berdewam bike. Û niha em bên bloka alî rast bi yek senduq li ber me ye, yanî bloka alî rast ew kê wan 175 ê me, alî çep em bêjin 174, ji ber ku guharandin çêdibe ji 76 73 niha ji bo 75 û 74 û em hevî dikin wê rojê çerşemê wê ew ê xelkêkî dengdayê dervayî Swêd Ew ware bijartin û heviya me ku ew 47,000 niha ferq heye deng navbeyne me û bloka rest 47,000 deng e gelekî kêm e û em hevî dikin ku ew roja çarşemê pêrşembê em ê blok were guharandin û partiya me bi ser keve. Lê niha mixabin partiya kî nîjanperest ji gelekî deng girtiye li parlamena Swêd 120 û zêdetir deng girtiye û Partiya Moderat yanî ew kesek nedixwaze bibe serok wezîrê dewlet Ulf Kristersson partiya wê gelek kem deng girtiye bûye 117. Baş e. Yanî guharendinê gelek mezin çedibe li siyasa Swêd de û. Hêjayê serkeftin. Ew tiştê ku pirsî ji bo ku Kurdên ketin parlamena Swêd. Eve ye pêkînana hikûmetê ji aliyê rastrawan, rastgiran ve dê çi guhertinekê li ser Swêdiyan de bîne? Em ê nezekin ela hikûmetekî çawa ava bibe ji ber ku ne zelal e, ji ber ku em bên partiya ku îro opozisyona mezin wan gelekî deng ew kiriye, dengê wan çûye. Partiyekî nîjanperest gelek bilind bûye û bûye partiya mezin a opozisyonê. Niha nêbeliye ew kî bibe serokwezîr, ew bibe ji alî Moderata de yê ji alî Partiya Swêdê Swedish Democrats, Partiya Nîjanperest a. Lê ew tesîrekî gelekî mezin li ser civaka Swêdê çebe û ji bo pirsa we û gelekî texmîna me tesîrekî negatîv, nebaş li ser mesela Kurda û mesela Kurdistanê wê ça bibe. Ji ber ku Partiyên Nîjanperest û Partiya Moderat heya îro li ser meseleyê Kurdistanê tu peşniyarên baş nînane Parlamena Swêdê ku çareser bibe mesela Kurdistanê. Yani ez îro heşt sal in endamê Parlamena Swêdê im. Cara yekê min 2014 ez hatim hilbijartin û heya îro Partiya Sosyal Demokrat di Parlamena Swêdê de gelekî kar û xebatkî xurt kiriye ji bo piştgiriya miletê Kurd, ji bo pêşmerge, piştgiriya pêşmerge li dijî şerê DAIŞ'ê, çûn hatine me li Kurdistanê, peşniyara ku ji bo Kurd, miletê Kurd ser mafê xwe, heqê xwe biparêze gelek gelek peşniyar me dane, çûn hatine me heye. Lê ez tirsa min ew e ku ku partiyên rast, partiyên nîjanperest wê tu eleqê wan li ser meselê Kurdan, li ser meselê Kurdistanê wê nabe. Baş e. Ji dervey vê tirsiya ku hûn dibêjin yanî eva ku partiyên rastraw tirsa we heye ku di serdemê hikûmraniya wan de peywendiyên di navbera Kurd û hikûmeta Swêdê têk biçin. Lê ji bo revenda Kurdî hûn çi çaverê dikin? Hikûmetek di destê rastrawan de ye ku tu jê re dibêjî tundrawan de. Dê rewşa wan çi lê bihêtin? Ina li Swêd. Em nizanin ew çi bibe. Ji ber ku tiştekî nû çêbûye. Yanî partiyek nîjanperest ew dibe îktidara Swêd. Yanî dibe parçeyekî hikûmeta nû. Siyaseta wan em dizanin çi ye. Hundirê siyas programa wan çi heye em dizanin. Lê û ji alî praktîk de wê çi tesîr ser civata Swêd bike, çi tesîr li ser Kurda bike, çi tesîr li ser mesela Kurda bike û eleqê wan li ser mesele Kurd û Kurdistanê em niha nizanin. Ji ber ku em tiştêk em dizanin heya îro tu kar û xebatê wan ji bo miletê Baş e, Kurd madem nîne. serkeftina Yani hewa îro dê çi li Parlamena biguhere? Swêdê Yan jî networka serkeftina Kurdistanê we heye. pênc kandîdên Kurd, namzetên Kurd ji bo Parlamenê Swêdê dê çi biguhere? Tê çi wateyê? Bi kurtasî ji kerema xwe. Yanî em niha di part ew ew kesê ku em behs dikin piraniya wan ji Partiya Sosyal Demokrat we hilbijartin. Yanî ew kesên ku eslê wan Kurd piraniya wan Sosyal Demokrat in. Ji partiya dî jî hene lê piranî Sosyal Demokrat in. Ew kesê ku hat hilbijartin ê ne belî ye lê îhtîmalek heye ew sê kes ji Partiya Sosyal Demokrat derkeve ew berdewam bike kar û xwebatê xwe di hundirê Parlamena Swêd de Û bîne ser ziman mesela Kurd û Kurdistanê, tekîliyên ku Swêd û Kurdistanê em ê bixwazin berdewam bike. Yanî ew peşniyar ji alî me de, ew xwastinê me wê berdewam bike. Lê reaksiyon ji alî hikûmeta nû de, reaksiyon ji aliyê partiyê de çawa be em wê nizanin. Lê tiştêk em dizanin ku heya îro ji bo mesela Kurdan, ji mesela Kurdistanê tiştek nekirine û xelkê me jî gelek xapandine ku ew meseleyekî nû ji bo NATO nizam çi. Yanî kampanyekî gelekî desinformasyon li dijî Partiya Sosyal Demokrat e çêbû. Mixabin gelekî hevalê me, gelek însanê me jî bi wê desinformasyonê çû deng da û li dijî me jî deng dan. Ew jî tiştekî mixabin yanî îro em dibînin partiyekî nîjanperest hatiye li ser îktîdara Swêdê. Gelek spas bo hêjayê Serkan Kose, kandîdê Kurd yê serkeftî bo perleman li ser lîsta Sosyal Demokrat. Tu her hebî. Serkeft.